Entel Alîmul Hekîm. Kitaba me Kenzul Raxib şerha Mînhaca Newewî kitaba Celalê Mihellî ye. Behsa me behsa kitabê Siyerî wel Cîhadî ye. Fasl, Fasla wî jî di behsa emanê de ye. Emniyet, Musliman kî kare emniyetê bide kafira, bi şeklî bide wan, şertê wî çi ne? Em ê serê êdî êdî bi qederê saetkî nîv saetkî em bibêjin. Faslun, Yesihu min kulli muslimin mukellifin muxtarin emanu herbiyyin. Belê. Sehîh e, dibe ji her muslimanê ku mukellef be, yanî aqil be, balix be û muxtar be, ne bi zorê nîn be, a sehîh e jê çi eman û. Demekî yanî ku di destê wan de esîr be nabe. Erê, yanî gere bi kêfa xwe be, a belê. A eman û herbiyyin, emanê bide kafirekî herbî, wahidun Û ededun mehsûr. Dibe yekî tenê be jî. Herbîn wahidîn bêje bedel ji pêş wî herbîn. Wahidîn û ededîn mehsûrîn. E, yanî dibe ku yek be jî û dibe ku ededekî wisa sinirlî be jî gere pir zêde nîbe. Yanî rebe ordîkî emanê bide wan ji xwe yê werin memleket îşxal bikin. A mehsûrîn mînhum ji wan. Mesela ke eşeretîn we mîyetîn ya deyhe ya sedhe feqet. Ey bî xîlafî ehlî nahîyetîn we beldetîn. Emanê bide mehellekî ya bide şehrekî qompîla eman nabe. We dexele fi dabitî a dikeve binê vî qaîdê me got ku me got kullu muslimîn mukellefîn muhtarîn el ebdu wel mer'etu wel mehcûru eleyhî evê ku hatiye hicr hatiye ser malê wî ha bî sefeyîn we xeyrî ya evê sefî ye ya zarok e ya dîn e ewsa. Deqe, Weyedxulu fi dabiti el ebdu wel meretu wel mehcuru aleyhi bi sefeyi û we geyruhum bixweyne. We geyruhum, geyrê vana, tamam. We xerece Yani el. ebd, meretu, mehcuru aleyhi û geyrê vana jî karin emanet bin. Ê tab dibe. Yani em duşik evana ne, ha geyrê vana jî karin emanet. Belê, geyrê, belê, we xerece el mukrihu, el mukrehu. Ev ê ku were zorlamişkin we sebî wel kafîr vana nikare emanê. Mesela di destê wan de esîr e yaxud çend heb gihîştine yekî bê gerek tu binê tu me emîn kî ya ji bo ku em dikarin li van dina bigerin ew ya di destê wan de be na. Belê. Wela yeshu emanu esîrîn. We ji xwe dibêje. Wela yeshu emanu esîrîn lîmen huwe me'ehu me'ehum fil esah. Emana yanî esîrekî re ba emanê bide hêkî dinê. A lîmen huwe me'ehu. Wela yeshu emanu esîrîn lîmen huwe ev esîr me'ehu. Emanê bide ji kê re? Lîmen, ji wî kesê ku huwe me'ehum. Ew jî bi kafira re ye. Şimdî mêrik di destê hînka re esîr e, wî girtine, esîr girtine. Tamam. Ew rabe ewanê ku di destê wan de esîr e emantiyê bide wan însanan nabe. Ê ev ya esîrê wan ew ê çawa emantiyê bide wan nabe ta. Belê. Wesal. Yanî mesela şêle bi şey bêjim, ez destê wan de esîr im, ez rabimijim û emîn kir hûn serbest in di memleket de bigerin, ez nikarim wisa bikim. Çimkî esîrê wan im ez zanim. Belê. Hukmê min gêçersiz e, belkî ez cehsûs bin vana. Belê. Cehsûs her roj tiştê xerabe dikin, tiştî baş cehsûs bikin tune ye. Belê. Wesanî qewlê qarşî es-sehîh. Yesihu sahîh e. Çima? Lîdxûlî fi dabitî ew jî dikeve binê vî qaîdeyî. Çimkî gotiye eman yekî misilman ji memleket kare emanetê bide. Ê ku kare bide her misilman esîr be jî demek kare bide. Belê. Em derbas wel ewelu qewlê ewel Nazara îlâ ennehu meqhûrun fî Qewlê ewel ji çi? Wela yesû'u Qewlê eser ku me got la yesû'u emanu esîrîn. Fîl esah ku dibêje. Tamam. A gotiye çi? Nazara wî nihêrtiye îlâ ennehu meqhûrun fî eydîhim. Ev ya yanî di binê qehra wan de ye, di destê wan de ye, ew ê çawa rabe emantiyê bide wan nabe. Belê. Dibê ji bo ku di bin destê wan de ye rabe emantiyê bide wan nabe. Çimkî mexhûr e yanî ne Düşünca xwe xelaskirina wî heye, düşünca ku meslîhetê tê tune ye. Belê. Ve yesihu el emanu bi kulli lafzin yufidu meqsudehu. Ne wisa? Dibe emîntî çêdibe bi her lafzekî ku îfa yani meqsuda wî îfade bike dibe. Sarîhen, serahaten Yufidu meqsuda emanetê, meqsuda emîntî. Belê. Mesela nehw emîntuke, min te emîn kir, tu di binê emniyeta min de yî mesela. Ew ecel. Ev tiştî li wê derê îbarekî tune li wê derê li ba te de. Na, na. Ve yesluhul emanu bi kulli lafzin yufîdu mexsûdehu. Ha. Tam e. Serîhîn. Na, serîhen. A min serîhen e. Bi kulli lafzin va emanu bi kulli lafzin îca ew lafz serîhîn. Ê dibe wisa Evan kesre yanî ew tune, ziber tune. Mane yek e, wela a min heye. Belê, nehw emîntuke. Pekî ew ya serîhen be yanî sewan kane serîhen ew a. Tamam. Nehw emîntuke, min te emîn dêra. Ew ecertuke ya min te kir binê ewka xwe. Min te kir binê. Min ecertuke yanî min te Ji temamê bi zirara ku ê bigê te, min te ji wan te berteref kir. Ah. Ew ente fî emanî, tu di binê hîmaya min de yî. Ew kînayet in. Me got sara, sa, sa, serîhen ew kînayet in. Ya te wisa am jî kînayetîn belê. Ah. Nehu ente ala aleyye ma tuhibbu. Ente ala ma tuhibbu. Ente ala ma tuhibbu. Yanî tu bi kêfa xwe yî. Tu bi kêfa xwe yî. Yanî çawa çawa kêfa te ye tu ser wî ka wê kêfa xwe. Tamam. Ew kun keyfe şi'te. Ya tu çawa dixwazî wisa bike. Tamam. We bi kîtabetîn. Me got çi? Bi kulî lefzîn û we bi kîtabetîn. A bi kîtabetê jî dibe. Bil fewqaniyetî ha. Bi we bi kînayetin dîne we bi kîtabetin fewqaniyê ku tê ye. We risa we risaletin û mektûb kî bişîne. Welew kane Risale meriv jî bişîne ya mektûb kî bişîne. Mektûb jî dibe ew risale derket meriv kî jî bişîne. Mesa mesaj kî jî bişîne eh. Welew kane resûlu kafîren ew elçiyê ku dişîne kafir be jî dibe. Yanî mesela dixwaze ku hînka emîn bidêre, kafir kî bişîne bê ku wa filan merivî we emîn dêraye temam yê tellî dibe ye. Bene. We yeşteritu îlmul kafirî bil emanî. Evê tu wî dikî binê emniyetê gere haya wî jê hebe. Haya wî jê vê emana emniyeta te hebe. Bene. Bi en yebluxehu yanî xeberê bidê kê. Fe in lem yebluxu, xeberê nedê. Xebera ku te wî emîn kiriye bigihîje kê. E e. Eger xeber negihîje fela emane, emniyet tune. Felew bedere muslimin, bedere muslimin û feqetelehu, yanî anîden wisa musulmanekî rabe ji derê ji musulmanekê derê û musulmanekî rabe. Yanî berî ku emanetî bigihîje kê û emîn bibe û musulmankî rabû ecele wî kuşt. Caze caiz. Ve îza elîmehu, eger eviyê kafir em emaniyetê zanibe, fe în reddehu. Yanî ku wî emîn kirine eviya zanibe. Tamam, yanî pê hisiya ku bayê wî emîn kirine, a fe în reddehu, evî emanê red dike, dibê ez emaniyeta we naxwazim, betale, ew emaniyet betal dibe. Ve keza în lem yeqbul, eger qebûl neke jî. Yanî min ê qebûl qebûl yanî red bike gêrî bibe emane we a ji we re enasînim ya jî bêje na ez emaniyetê naxwazim. Çawa neqebûl kiri bî en sekete fil esah. Ama sukûtê jî dike ev ya elametê ku qebûl nake. Belê. We sanî la yebtulu bi sukûtî qewlê qarşî esahî divê bi sukûtê betal nabe sukût elametê qebûlê ye. Ve tekfî îşaretun müfhemetun lil qebûlî. Îşaretekî. Ve tekfî îşaretun müfhîmetun lil qebûlî. Müfhîmetun lil qebûlî. Yanî ku qebûlê bide îfadekirin îşaretekî wisa jî kafî ye. A, mîn. Yanî mêrik divê me te emîn kir, ew jî a wexta ku a serê xwe wa berjêr bike yanî ku serê xwe wa yanî ez temam qebûl serê xwe awa bilind berjor da bike yanî min qebûl nekir. Eh. Ê ev ya min qadirin elen nutqî yek ku kare xeber de we keza fîl îcabî ev ya di îcabê de jî dibe yanî Ev îşareta mufheme di îcabê de jî. Mufhime. E, îşareta. Ve îşaret mufhimetun lil qebûlî. Tamam. Ji qebûlê re ve keza fîl îcabî. Çawa îcabê? Îcabê de yanî wexta ê ku bike jî bi îşaretê bê te emîn kir ew jî dê me dibe. Ew jî dibe. Tamam xweş. Felew zade alel caizî pardon na na bisef min şaş kir ez ew çû. Ve yecibu ella tezîde müddetuhu ella tezîde müddetuhu ya ella tuzîde müddetuhu ala arbaati eşhurîn. Wacib e. Ew bila failkî bixwe ke ew ke fail çimkî fiil lazim ye. Ê ez olam ella yezîde be gerek ew çax. Müddetuhu dibê ya. Ella tuzîde müddetuhu ne wisa? Ella tezîde müddetuhu. Ella tezîde müddetuhu. Yanî zêde nîn be müddê wî li ser çar mehan. Ev ya yanî zê rabe bi sala bi heya dehê sala ê ji xwe vî emrî biqede wisa nabe. Belê. Ve fî qewlin yecûzû el Yanî eman. bêje heta sê meha, du meha, çar meha te emîn kir serbest man dira bigere. Dibe. Ama zêdeyî çar meha yetkiye wî tune. Eh. Ve fî qewlin yecûzû el emanû ma lem teblux seneten. Heta negije salê jî emanet, emîntî müddê wî dibe. Kel hedenetî wekî barişê. Kel hedenetî wekî sulha. Wekî sulhê, wekî wekî aşîtiyê, wekî lihevatinê. Belê. Felew zade alel caizî. Me got ew qe caiz e. Îja zêdetirî wî kir. Zêdeyî salekî kir. Batele zaidu feqet. Ve yecibu en la tezîde müddetu ala arbaati eşhur. Ê tamam wî got. Tamam îca felew zade alel caizî. Ê tamam yanî şar ma zêdetir veya xwe tevî qî li gorî qîle negihîje salê. Îja vê salê gihîştê û derbas bû ew çaxî ev ê zêde betal e. Yanî em ê çar meh ew ke em emîntî ye şar ma pê ve ji emîntiyê dertê. Tefrîqen lissefqetî yanî ji bo ku em ji hev biqetînin. Lissefeqetî. Lissefeqetî yanî ji bo bazar ji hev were qetandin. Ha carka dinê. Yanî em welew salkî jî gotibe sadece şar me qebûl e, em bazarê ji hev ew dikin. Yanî ev ê gêçerlî qebûl e şer'î olarak. Ê ku zêdeyî hidûdêk Xwedê daniye Çimkî divê ayetê di sûreyê Tewbe de jî behsa vê ewkê heye, sulheyê heye, çar meha filan behs dike. Heta çar meha, belê. Erbaet eşhurîn. Belê. We îza etleqe, sûre dananî. Ema mutlaq got, humile ala erbaeti eşhurîn. We îza utliqe humile ala erbaeti eşhurîn. A. We yebluğu, we yebluğu ba'daha el me'menu. We yebluğu ba'daha el. We yubleğu. We yubleğu ba'daha el me'mene. El me'mene. El me'mene. Yanî piştî wî piştî wî. We yubleğu ew ê bê gihaştin ba'daha piştî çend middê wî çar mehî de ew ê bê gihaştandinê el me'ne çî ku tê de emîn e yanî ku zirar kêrê nekî. Na, ez wilo wisa nebim. Ez wilo te diye divê piştî çar meha ema emantiya wan gêrî bidin wan. Yanî xeberê bigihînin wan te yê ayet vê ya. Divê xeberê bidin wan yanî endî bibêjin emîntiya we rabû ha. A evê biye ji wî ha. Ev ya ji binê. We we humile ala erbaati eşhurî we yebluxu ba'daha piştî çar meytiyê Yebluxu ba'da el me'men. Meriv, yanî xeberê dide wî me'menî, wî ev evê ku li binê emniyet e, mev jê re dibêje binê çar meyê te qediya ha, endî tu ji binê emniyetê derketî. Bêjin. Ca tu jî mane ke. Zatî anlaşme çar meh, zêde Tamam. çar mehan tune. Ê piştî wî. We ev merivê ku te emîn dî dêrî, Ha. dê bigihînî ciyê ku e tê de emîn e, zirar negihîjê ku û ji hevdu xelas. Wa. Ê wisa ye. Ha. Wala belkî wika te be jî deqik. Te te li ewkê nêrtiye. Te li şerh merha haşiya nêrtiye. Yani ez ez weka te nînim ez zû teslîm dibim. Weka min ez wek xwe mane. Wala bîna fireke bîna fireke dise. Benê malam te bo senete. Öyle bir zaman. ويبلغ بعد المأمن. Wala nagire biya. Şkide şerha da tune. Tamam, em wisa bixwînin. Wela yecuzu Wela yecuzu emanu emanun yedurrul muslimine. Tu emniyetekî didî ku ev emniyeta te daye zirarê de misilmanan ne dost. Mesela ke casûsî, casûsekî ye tu rabî emîntiyê bidî yekî. Wetanîyetin ya öncü birlik îkî. Öncü yanî mesela gruba. Bid'a mane kero. Ne? Ve yed'u ba'daha el me'menu te got, çi te? Ê avêt te me got, avêt te yanî li got tu divê ve ve yebluxu ba'daha el me'menu ba'daha el me'menu. Tu divê yanî ve yebluxu ba'daha el me'menu yanî piştî wî piştî çarmehetiyê ew ê ew ê bigîne cîkî emniyetê tu divê. Ha tamam wisa ye. Yanî tu bawekî din nayê me'nekirinê wisa dixwazim bêjim. Ê ew ê were ana ê benzerê vîya îbarekê dijî were. Ew ê ana were bis em ê em ê derxin. Devam bike. Wela yecuzu emanun yedurrul muslimîne. Ne dirust e? Wela yecuzu emanun yedurrul muslimîne. Tu em em emniyetekî didî kafirekî ku zirarê dide misilmanan. Mesela ke casûsî. Tu emniyetê bidî casûsê were zirarê bide misilmanan. Bilgiyê nava misilmanan bibe. Ha we talî'etîn. Ana ez hey tiştî din e. Casusê Romê diçin ciya xelqê qetil dikin. Ewana qetliyem me kesî nikire gere emanetî neyê dayîn ciwan. Ya bisa xwe ji te re firq tine casûs casûs e lo. Xwe nekeve. Yê Romê wisa. Nekeve meselên siyasî bise. We talî'etîn. Ez ona bisekine. We casûs casûs jê re nayê dan. Ew. We talî'etîn. Talî'e Yanê mesela em bêjin çend nêdey hebekî, 15 hebekî eva pêşî pêşiya ordiyê diçin ji bo keşîfê dikin a tu rabî van merivê ku hatine ji bo ne keşîfê bikin tu rabî ew kê bidî wan jî ew jî nabe. Emanê bidî wan jî. Planlayîciyê herbê ne, ewana nikarî êmîtiyê bikin. Fela fela yen'eqîdu yanî fela ye'eqîdu eman û emniyet nayê girêdanê. Qal el-Îmam ve yenbagî ella yestehîqe teblîgul me'menî. A binê ji ser gotina min e. Ve qal el-Îmam ve yenbagî layîqe ella yestehîqe teblîgul me'menî. Evana ne layîqê teblîga me'menê bin jî ya. Yanî meriv meriv wê wê ku minê ne dibinê guvena me dane. A evana ne layîqê wî ne musteheqê wê teblîgê ne jî ya. Seyda. Lê dinêrî. Ve yenbegî. Nêrim tem nêrim çawa mane dikî. Layîq e ella yestehîqe evana ne ne musteheq bin teblîgel me'menî. Teblîga emniyeta wan jî ku were dan ji wan re vana ne ne musteheqê wî ne jî. Yanî ew ji wan re nade. Ji xwe emniyet ji wan re nadaye nayê dan û mere nabêje ku binê emniyeta we tune. Bo ne binê emniyeta naye we ji we hebe. A evana ne layîq ne musteheqê wî ne jî. Tida wella binê qala l-îmam ve yenbagî en la yestehiqqe musteheq nebin evey ku yedurrûye yedurrû yemanû yedurrû la yestehiqqu teblîğel gaştena ciyê emîntiya wan jî ne musteheqê wî ne. Hemen cî da meriv wan digire û wan Gerekanî yapıyor. Seyda, teblîx, teblîx bellî ye, teblîx yanî yanî tiştekî tu dibê teblîx ne ji ne ji îblaxê ye, ne ji gihaştinê ya. Ev ya teblîx tu xeberê didî yekê ya. Xebera çi didî yekê ya? Ê teblîx binê, teblîx teblîx ji çi ye teblîx? Teblîx mezderê çi ye? Belaga yubelliğu teblîg. Ê a îja eva. Belaga wî gihande wê derê, teblîg wî gihîştan ne wê emîn ciyê ku têra emîn e. Ne layiqê guha ku wan bigihîjine ciyê emaneta. Hemen dest bidine ser wan wî. Wala ji min re wisa rûnanê û ev ya. Ser rûnanê tu zanî. Testîka dike tu xêra xwe paşê em lê binêrin. Dibe ez ji karim lê binêrim. Tu lê binêre. Tamam tu lê nanê lê. Weleyse lil îmamî. Nebzul emanî în lem yexif xiyaneten. Îmam yek rabe emîntiyê daye û îmam jî rabe wê emîntiya wî îptal bike a û ji xayîntiya vî merivê ku vî kafirê ku emniyet jê re hatiye ji xayîntiya wî jî natirse, heqê wî tune. Fein xafa. Yanî eger ku ji xiyanetiya ew merivê ku emîntî hatiye dayînê jê re tirsa xiyaneta wî tune be, mesela siyasî însanekî be. Kare me red bike, red bike. Siyasî însanî me nikare red bike. Belê. În lem yexîf xiyaneten, eger ji xayîntiya wî netirse, fe în xafe, eger fe în xafe, eger tirsiya, nebezehu kel hedenetî. Ew ê wê red bike bal wan va, eyn weka anlaşmayê, weka lihevatinê, weka em bên sulhê. Erê, da ku xiyanetê ji ya tirsa xiyanetê ji dijmin hebe, Ew anlaşma sulhê re. Mesela Peyamber Selam ji Yehûdiya ku wextê xayîntiya wan dî, ew ê hedeneta wan gêrî îade kir ji wan re. Webe caîz in min cîhetil kafirî. Ev yê ji teref kafirê ve caîz e. Ew jî yenbîzû meta şae. Ew jî kare vê anlaşmayê gêrî çekmîş bike. Bêje, Efendim, a vê anlaşma ku me vav re kiriye ez qebûl nakim. Ew jî kare bike, Misliman jî kare bike. Îmam jî kare bike. Wela yedxulu fil emanî maluhu we ehluhu bi daril herbî. Tamam, hatiye nava misilmana wî kîne binê emniyetê, ema malê wî û zarî û eşîra wî tev di nava daril herbê de ne. Ew jî dikeve binê emniyetê? Na, nakeve binê emniyetê. We keza ma me'ehu minhuma fil eseh. Aslında ew di binê emniyetê de ye, malê wî û zarî wî welew pê re bin jî, ne daril herbê de bin, pê re bin jî ew ew nakeve binê emniyetê. Îlla bi şert in. Îlla bi şertekî. Ew şert jî. Ma me'hu ew tiştê ku mêrikê ku tu wî emîn ê tiştê ku pê ra be. Tamam. Mîn hima ji ehl û mal. Ha. Ew jî nakeve ber. Çimkî tu dibê min te emîn kir malê wê û zarokî nake min berê. Welew ji barê bin jî. Eger ku şert kiribe, şert kiribe di anlaşmayê de bêje ez çawa di binê emniyetê de malê min û zariyê min jî di binê emniyetê de ne ku şert kiribe eh. Sane nefsa. Yanî ku bêje min te û malê te û zarokê te yê ku li ba te ne min wan jî kire binê emanetê dikeve emniyetê. Nebêje û yê tenê bike zarê wî malî nake. Tamam. We sanî la yehtacu îla şertîn. Qewlê dê gotiye ne muhtacê baş şert ve. Belê. Çimkî piştî ku wê kiriye ê ew jî vana jî pê re ne Tabiî wî ne. Qewlê diya wisa. Tabi jî dikeve binê eslê. Wel muslîmu bi darî kufrîn. Muslumanekî ku li darulkufrê be, în emkenehu îzharu dînîhî, în emkenehu, în emkenehu îzhare dînîhî. Eger ya îzharu dînîhî ne wisa? Ew mef'ûlê emkene ye ne wisa? Emkenehu mef'ûl hu ye, îzharu dînîhî failê wî. Tamam. În emkenehu îzharu dînîhî, îzhara dînî wî jê re mumkin be, bi en kane muta'en fî qewmî, însanekî ku di nava Qewmê xwe de xebera wî tê kirin, Ew lehu eşîretun yehmûnehu, ya eşîreka wî heye wî muhafeze dike, welem yexef fitneten fî dînîhî, û fitnekî di heqê dînê xwe de jî natirse, ustuhibbe lehu'l hicretu, hicret jê re musteheb e, îla daril îslamî ve daril îslamî. Weke ku Îmamê Buxarî rehma Xwedê lê be di heyata xwe ya sonê de milûkê memleket lê hatine dû, Neştin reviya ji Semerqendê reviya hate Daxistan, dizan kê derê ji wê derê hate Buxara, ji Buxarayê çû gundê Mervê xwe, li wê derê jî roja Îdê, vara Îdê jî wî ji wê derê derxistin, ji gund derneke 20 gav 30 gav ji gund ku ê derkeve û ji xwe sekinî û xwe vet zeland û mir. Ez olan erê wisa ye, te neşt ez qedîmana normal qonî di ortê de ma. Tu dişirmîş bibe carna wextê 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 gotinê jî heye. Wextê gotinê jî heye kana bira mesele biqede çikî mesela ew hê bibêje dîqet bike. Eger eger însanekî musulman di darul kufrê de dînê wî ne di talûkê de be jî yanî mesela tê muhafizekirin ew çexê musteheb be ku hîcret bike bal darul îslamê. Ama çima li ela yekîdûne lehu Ji bona ku hîle lê nekin sunete ku were Darulîslamê. Ama we îlla eger em bêje dînî wî di talûkê de ye, kes suneyî muhafaza bike, viya nikare dînê xwe açix bike, wecebet, wacib e ku ji xwe hîcret bika. În etaqeha eger taqet û quweta wî hebe. Fe în lem yeqdir aleyha. A tirkî dişta pirsin. Cewab ya bidin. Çi dibe ji min re lazim e. Îro, îro. Di ülkê ku navê wan ülkê misilmanan e. Dengê min tê te? Di mesela heq û hiqûqekî de tayî. Li Darul Herbê ye. Ey vî însanê zarokî wî herin ser kufrê, pîreka wî herin ser kufrê. Cîkî weka Sûriye de ye, di cîkî weka Iraqê de ye, cîkî weka Îranê de ye. Na na, ev ya ev ya li Ewropa ye. Mesela li ülkê kafira ye. Li ülkê kafira de bimîne. Dînê wî însanî li ser aîla wî, li ser wî dikeve talûkê. Ku bikeve talûkê ferz e, wacib e li ser hîcret bike ba Darûlîslamê ve. A eger ku nekeve talûkê dîsa musteheb e. Dîsa musteheb e ku hîcret bike. A fe în lem yeqdir aleyh nikare, taqet û quweta wî tine. Ya girêdayî ye, ya îmkana wî ya malî tine, fe mezûrun, uz ew mezûr e, îlla en yeqdire. Îla en yeqdir heta ku quweta wî çêbû ew hat. Welew qedere esîrun ala herebî. Em bibêjin esîrekî quweta wî di destê kafira de weka Rûsa Bedîuzzeman û gelek bo şatijî wesaîl hebûne di herba Rûs de li wê derê esîr ketine. Welew qedere esîrun ala herebî. Quweta wî heye kare bireve. Lezîmehu. Lazim wî de gere bireve. Ji destê wan bireve. Çima lî xulûsî bî min qehril esrî, userî. Yanî çikî xelas dibe bi vê revê ji binê qehra esaretê dertê. Welew etteqûhû bila şertî. Eger bê şert wî rabûn berdan. Felew îxtiyaluhum qetlen we sebyen we exzen lil mal. Kare yanî suîqest bike bi wan re, wan bikuje Ya mesela wan esîr bigire ya malê wan bigire kare bike. Belê. Ew ela ennehum fî emanihî îja divê em te berdin ama tu di binê emaniyeta me de ya binê. Yanî ji binê ema emaniyeta me em te berdidin tu karî yarî. A wî bikin binê. Me nabêje gulê me. Lê? Ew ela ennehum fî emanî. Ew ela ennehum fî emanî. Ha, pardon. Em te berdidin, tamam. Em biser deqekî, tam çêbû. Em te berdidin, ama bi şertê ku. Binê emanetê te de ne, yanî ger tu zirarkî nekî. Deqekî ez wila min got min fehm kir ha, biser. A, em te berdidin bi şertê ku tu zirarê nedî me ha. Benê? Em, yanî li ser şertê emniyeta me em te berdidin. Harûme eleyh îxtiyaruhum. Ew çaxê suîqestê bi wan re bike, ev yê heram. Fe in tebi'ehu qewmun felyedfe'hum. Eger hinka da pey wî, hinka da pey wî, bira mudafaa wan bike, welew bi qetlihim, welew bi kuştina wan be jî. Ke saîlî, weke evê ku hicûmê dike. Yanî kare xwe ji wan xelas. Yanî hinka da pey got, yanî weke ku bê zarekê bigînê, kê tişkî pê bikin, bira wan perî wan de, yanî Wele bi kuştina wan be jî zirar e. Weka kare yanî çikê xwe xelas dike, dana pey wî hicûmî wî dikin, a ev ya nefsa midaf nefsî midafaa ye kare nefsa xwe midafaa bike. Welew şeretû eleyh en la yexruce min darihim. Wî ji esaretê berdin divê bi şertê gere tu di memleket de bî. Her ro her ro êvarê werî îmze bikî ku va el vir im. Mesela, örneğin, Tu ji vir derineyî em ê te berdin. Ew çaxî lem yecuz lehu el wefau bi şert. Ew wî şertê bi cî bîne ne caiz e. Kî yê keyseyî ve ê birre. Welew aqede el îmamu elecen. Eger anlaşma kir îmam bi elecekî re. Elec kî ye? Huvel kafirul galîzul şedîd. Kafirekî wisa quwetlê gûçlî ye. A pê re anlaşma kir. Yedullu ela evî kafirî jî yedullu ela qul'etin. Elecen nîne, îlcen, îlcen. Îlcen. Kesra eynê ye. Tamam. Yedullu, yedullu ela qel'atin. Evî kafirî dibe nîşan dide rêya qel'eyê, teftehu en weten. Ew qela ku tê fethikirin bi zorê, a wî dibe rêya derê qel'eyê nîşan dide kê. Welehu, ji îmam re heye, mînha ji vê qel'eyê bide, cariyeten, cariyekî bide vî Uluce, ulece, binê kî, vî kafirê şerîk. A welehu minha cariyetun caze. Caze zalike. Ev ye caze. Çima lil hacet ileyhi ihtiyac bal va heye. Yani cariyekî Yani bidê. gotin sana bêjin. Lebê. Gotin. Ez olan. İmamê Musulmana heye. Em diyelim mesela li Farqînê ye. İmamê Musulmana Radibe anlaşme dike bi kafirekî ku quwetlî ye, kafirekî quwetlî ye rêya em bêjin Batman jî memleketê kafira ye. Di wê derê ew ew derê qela wî heye. Evê qela wî nayê fethkirin îlla bi zorê tê fethkirin. Evî kafirê quwetlî radibe diçe nîşanî îmamê misilmana de rêya fetha vî memleketî. Ku rêya fetha vî memleketî nîşanî vî îmamî dide. A îmam kare Jê re bêje ku ez vira fetih bikim ez ê cariyekî ji vê qelayê bidim te. Ji vî kafirî re dibê ha. Cariyekî ji wê qelayê kare bide vî kafirî ah. Mesela îbara min e. Welew aqede l-îmamu l-îlce. Tamam. Muaqede anlaşma yekî yanî wisa ber çav em bêjin. Evî îlcî jî yedullu ala qel'at. Tamam. Ku dilatir sed qel'ekî te bike yanî koriya qel'ê ciyê ku kevî yekê tu tê de karibî herbê bikî nîşan te delat bike. Tiftehu unweten bê fetihkirinê qel'ekî ku bê fetihkirinê tamamî zoran qehran yanî welehu ji wî ilcî ra hebe mînha ji wê qel'ê cariyetun carîkî wî tê de hebe. Caze zalike, ev ya cayî de bêjek mesela binê wa ez rê nîşanî we bidim tê de carîka min heye ya malekî min tê de heye ya filankî min heye wenî wî ê min bidine. Na na ne wisa ye. Wisa nîna. Tu pir rehet be ku wisa nîna. Ji xwe re binêre li şer'a binêre. Ez zoram îmam anlaşma dike pê re ev anlaşma ye anlaşma binê anlaşma ye cariyekî divê heqê heqê vê binê ez ana mane kim werim pê de heqê ku viya radibe rê nîşan didê vê cariyê didê ne ku cariya wî tê de ye divê hûn ê cariya min bidin min a tişkî wisa tune a. Welehu ji kê re heye? Welehu ji îmam re heye. Ji îmam re heye. Mînha ji vê qul'ê bide cariyetun cariyekî bide. Caze bûye caiz zanîkê. Çima li hacet îleyh îhtîyac bal va heye. Çunkî tu qelekî pê qazanc dikî. Mueyyeneten kanet ew mubhemeten. Yanî evê ew kanê. Evê cariyanê. Îda mana ke. Ez olan. Vê cariyanê çi yeka herhangî bî cariyekî be ya cariyeka bellî be. Reqîqeten ew hurreten. Çi aza be û çi hur be. Çima lîenneha tesîru reqîqeten. Ev ew ka hanê vê cariya hanê digere kole bil eserî bi esîrtiyê. Wel mubhemetu eva nekifşe yuînuhel îmamu yueyyinuhel îmamu îmam wê teyîn dike. Divê azê va eva mubhem be divê ez ê ava bide. Fe în futihat. Wela nayê mena tu tiştê ku tu dibêjî. Seyda. Dewam bike ji xwe re. Seyda. Min mutalaa kiriye te mutalaa nekiriye ha belî ye. Eger minê vî vî îbareyî ji xeyrî eger ku cariya berê cariya vî kafirî di wê der de heye divê ez ê cariya xwe xelas bikim. Eger ku wisa mane be ez ê kebabkî bidim te. Eger ku ne mana min be te kebabkî bidî min. Xeyr, sorunkî tişkî şila Ez ez ona cem ê binê bidî ez kebaba bin me te tune ye. ez ez qerantî xeber didim a aviya kes sîn weka min a. Qerantî xeber dijî. A a de îja tu paşê lê binêre ku te manekî ferqlî dî tu ber ji ma bijî. A. Fein futihat bi se bi se bira dewama wî were tê bawer bikî. Fein futihat bi delaletî ew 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 qele hat fetihkirin bi nîşandan rênîşandana vî kafirê şedîd we fiyel cariyetu û cariyekî tê de he heye We fiya el cariyetu baba. Tamam cari we fiyel cariyetu cariye tê de heye ne cariya wî ye. El cariyetu çima dibêje? We fiyel cari behsa cariyê kir ji xwe. Cariye tê de heye cariye Tarîfê dibêje tarîfê normal normal carî kî nîne ye. Ez ona belê ana bisekine bi sebra îbare were. E'tiha ew ê bide kê ew bî xeyriha. U'tiyaha. U'tiya yanî îmam dide kê vê cariyê dide kê. Îmam bide kê nîne ew ê bê dayîn jê re. Ha bê dan jê re. Tamam. Ew bî xeyriha. Ez olan bî delaletî yanî hate fetihkirin bi rê nîşandana wan ew bî xeyriha bi xeyrê nîşandana wî be fela şey'e lehu jê re tişkî tune. Fil esah diqo çima? Li'ennel qesde qesd ev e Eddelaletul musaletu ilel fethî. Nîşandana ku. Eddelaletul musîletu ilel fethî. A ew delaleta ku meriv digîne bal fetha wê qelayê va ê bi awî çênebiye ku bi awî çênebe îndî cariye mariye jê re tune. We sanî qewlê didiya yestehîquha ev ya dibe misteheqê wê cariyê. Çima? Bi delaletî rê nîşan daye. Ji ber ku rê nîşan daye heqê wî cariyekî ye. We în lem tefteh fela şey'e lehu. Eger ku neyê fetihkirin ji xwe tişkî jê re tune. We în lem tufteh. A fela şey'e lehu. Tişkî jê re tune. Li qewlihî mînha. Minî gotiye mînha. Fela şey'e lehu li qewlihî mînha gotbû. Ew berê me derbas kir tê ez wan te dî alva got çi? Go deqekî. Me go welehu mînha cariyetun. Go ji vî kafirî re ji wê qeleyê cariye heye. Ama ne gote ji cîkî dî cariye heye ji bo ku rê hatiye nîşanî me da endî em em bûne deyndarê cariyekî jê re. Na. Cariye maliyekî jê re tune endî. Ku me gotibû ji wê çi yanî? Ji wê qelê ku em fetih bikin cariyekî jê re heye. Ama ji cîkî dinê cariye jê re tune. Em mesela em em fetih nekin jî em ê rame ji cîkî dinê cariyekî bidin tişkî wisa tune. Heqê wî tune. Welehu mînha cariyet. Belê. Fela fela şey'e lehu tişkî jê re tune lî qewlihî ji bo qewlê musannifê derbas bû mînha ku me got ji wê qelê wê cariyekî bide kê ha. Weqîle qîle gotiye în lem yuelliqil ce'le Minê ev ya ce'lekî li dinê kê ha weka ce'lekî weka weka mizgînekî ye weka heqekî ye weka tiştekî ye li dinê ha. Weqîle în lem yuelliq el ce'le bil fethî ev ê ce'la hanê yanê vê qarşilixa hanê vê heqê ku tê rê nîşanî me de em te'lîq nekin fethê ama ev ê tu werî rê nîşanî me dî em ê cariyekî bidin te. Em te'lîq nakin fethê em fethê bikin nekin. Ew çax felehu ucretu mîslîn Ev ê ucretul mîslê bidin hêkê. Çima? Lî delaletihî ji bo rê nîşanî me de. Fe în lem yekun fîha cariyetun Helakî bi cariyekî tune di wê der de. Ew matet qeblel eqdî ya cariye rabû mir berî vê a yanî berî vê anlaşmayê. Berî vê anlaşmayê fela şey'e lehu tişkî jê re tune. Tişkî ji vî ew Fe în lem yekun fîha cariyetun. Cariye tune. Fe în lem yekun fîha cariyetun. Ê mesela wê derê fethê kirin tu cariye mariyekê tişkî dua tune. A ew matet qebel eqdî ya jî berî anlaşmayê ev cariye miriye fela şey'e lehu tişkî ji viyanê re em ê rabin yekî ji cîkî din ê jê re bînin tişkî wisa tune. Qel'ekî de sadece carîkî heye. Ê tune be ku tune be. Tê de tune be. Belê kerem kir. E deqekî ez ê ana îbarê ê ti erebî ji te re bixwînim û ev ê kurmancî ji te bixwînim ha. Kurmancî kî çêkiriye? Ez Ahmed Avşî çêkiriye kurma alimekî kurmanca çêkiriye. Belê. Fela şey'e lew ti heqî jê re tune. Ew ba'da zeferî piştî ku başarî kirin Bitî başarî kirin îja evê hanê rabe bimire qeble teslîmî berî ku cariyê bibin teslîm bikinêkê wecebe bedelun cezme ew ê bedela wî yanî ew ê mesela qîmetê cariyê çiqa bike. Dîsa îbare bixwîne. Lebê. Îbare dîsa bixwîne. Ez onan. Ew ba'da zeferî Piştî ku rabûn wê derê feth kirin, piştî zaferê ev ê cariyê rabe bimire, qeble teslîmî, berî ku teslîm bikin, wecebe bedelun cezme, wacib e ji qarşilixa wî bidekê. Ez zonan ku cariya wî be. Û vaya viya gotiye, viya gotiye hûn ê cariya min bidin min. Û cariya wî li wê derê bimire. Cariye wilo derve çima wê misilman rabin di qarşî dixa wê de heqê cariyê bidinê kê. Ji xwe wê miriye. Ew bi xwe berê miriye. Çi heqê misilmana çima wê rabin yani Bazara kiriye bazara. Bazara kiriye gotiye ku we fetih kir hûn ê cariya min bidin min. Negotiye ku cariya min bimire jî hûn ê heqê wê bidin min. Tişkî wisa bazar nekiriye. Ew nabe hûn ê hûn ê cariya min bidin min, hûn ê carîkî bidin min. Ê cariye miriye hûn ê qîmetê wê bidin min. Ah, ne? Mesele ew a. Ew qeble zeferî. Ew qeble zeferî ya berî ku muzafer bibin, berî ku muzafer bibin cariye bimire, fela bedele. Tu bedelekî jê re tune. Fil azad qewlê azad çima? Li edemil qudretî aleyha. Qudret û îqtidara me li serê çê nebiye bê rabiye miriye. Ku rabiye miriye endî tiştekî nakeve destê me. Yanî cariye mariye tişkî dûya tune ha. Em bedela wî jî nadin, em qîmetê wî jî nadin, em cariye cariye jî tune şo. Wesanî qewlê di diya dibe yek jî. Wacib e ku bedela wê bidin. Yanî eger berî zaferê be jî ku miribe miribe em ê bedela wê bidin. Çima? Liennaha hasiletun lienna ev qele hatiye hasilkirin we te'zuru teslîmuha û me'ezere teslîmkirina wê em nikarin teslîm bikin çimkî mirî ye. Û me jî gotibû. Nakarî manek. Ez zonan. Me gotibû ku em vê qelayê fetih bikin em ê cariyê bidin te. Ê qele fetih bîye û teslîmkirina vê cariyê jî me'ezere. Ew qebla zeferîn, zaferîn. E. Berî zaferê fela bedele fil azhar. Bedel tune. Çima Bedel tune. Li adem Çima li adem el qudreti ala te feth nekir. Ama na na li adem el qudreti aleyha ala cariyeti. Ya ala. Şimdi te qel'ê feth nekir. Tamam tamam Teslim bikî tune ye. Tamam xeber tamam xebera te tamam. Ve sani qarşî wî dibe yecibu. Dibe wacibe çima? Lienna hasiletun Evê hatiye hasilkirin berî za yanî berî za yanî lienna hasiletun ve te'zuru teslîmuha. Yanî evê cariyê piştî za yanî liennaha em em raneke race nekin bal cariyê va zonino em race bikin bal qelê va liennaha hasiletun Ve te'zuru teslîmuha. Yanî hatiye eldekirin, hatiye eldekirin. Piştî zaferê hatiye eldekirin. Ama teslîmkirina wê muezir e. Em nikarin teslîm bikin çikî mirî ye. Na. Ê de bêje çi were. Tirikî ava ye. Ba'de zeferi qeble teslîmî. Tamam. Ew qeble zeferî fela. Mene. Berî zaferê de be bela bedel tune ye. Mene. Fîl azher di qewlê azher de. Mene. Çima li edemil qudretî aleyha. Çimkî me ev nekiriye, me qel'ê me negirtiye û ku me zafer pê nekiriye înî qudreta me ku em ê bidinê kê tune ye. Ê li enna hasile. Wesanî qewlê didiya tecîbû, wacib e tu bidiyê kê. Çima Lienna hasiletun çimkî ev heye ew tiştê ku te bi mêrik bazara xwe te re kirî ew heye. Tiştê ku heye te qelê hel nekiribe jî tê bicê kê mêrik ku riya xwe rê nîşanî te daye. Te nekiriye kêmasî a te ye ne a wî ye. Te evere teslîma tu nikarî teslîm bikî çimkî te negirtiye. Ti wê gavê çi bidî kê tê bedela yî. Bedela wî bidê kê. Heta qewlê dî ev. Ve în eslemet. Rabû vê cariyê bir teslîm kir. Ba'da zeferî ew qeblehu. Piştî zeferî ya berî zeferê. Ê çawa qeble zeferî çawa çêdibe? Çûn dizîn awakî jêkirin anî. Anî. Fel mezheb wucûbu bedelîn. Ya Çawa çawa uca bedenê? Çima ji xwe bira bira cariyê bidinê kê? Na, pise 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 pise. Ve in eslemet cariye musulman bû. Ba'da zeferî ew qeblehu. Tamam. Piştî zaferî ya piştî ew ev ya ji kafir e. Ew çaxê fel mezheb em em cariyê nadinê kê. Ca cariya musulman em nadinê kafir. Fel mezheb wucûbu bedenî. Em ê rabin bedela wî bidin vî vî ew kê. Tamam. Weqîle. Ve in eslemet carî musulman bibe. Tamam. Ba'de zeferî ew qeblehu fel mezheb wucûb beden. Em bedenê bidinê kê. Em em cariyê nadinê kê. Weqîle fî kullîn qewlanî. Di her yekî ji vana de du qewl hene. Yanî hinka gotiye em ê bidinê hinka gotiye em nadinê. Ema ger em nedinê ew li gorî Quranê ye. Nikarî bidî nikarî. Nikarî bidî. Belê we we eyil bedelû heysu wecebe ew ew ciyê ku wacib be ke me bedelê bidê kê fîl mueyyenetî di cariya bellî de a ucretu mîslî em ê ucretu bedela wî çi ye? Em ê ucretul mîslê bidinê. Weqîle qîmetuha hin kes gotiye em ê qîmetê wê bidinê kê. Ê qîmet û ucretul mîsl çi firqa wan ji ev e? Şimdi ücretül-misl büyük bir ihtimala bi xwendî qîmetê değerlî nîna. Ne wisa? Çimkî yeka weka wê çiqas dike em ê bidin. Ama qîmeta wê belkî özellikê wê hinkî zêde hebin değera wê daha zêde be. Ha xweş. Ve fi rewdetî ke eslîha enne cumhûre aleyhî. Cumhûr li ser viyan e yanî ku em ê qîmet bidinê ha. Ne wisa? Fedemanuha demanu yedîn. Demaniyeta vê ew kê weka demaniyeta ye tiştekî were teslîmkirin çawa ji te re dikeve binê demaniyeta te ev ê cariyê jî dikeve binê demaniyeta me em tiştekî pê bikin em daminê wê ne gere em bidinê kê. Ve alel ewelî li ser qewlê ewel demanu eqdîn demana eqdê. Divê ku ücret û mîslin be. E. Zemanul eqd. Erê. Çimkî zemanul eqd de wexta ku ew hebe tê bidî tune be tê mîslê wê bidî. E tune be tê mîslê wê bidî belê. Ve tercî'uhu. Tercîha damana eqdê tê kirin, mebniyun ela tercîhî qewlî wucûbî mehril mislî. Ev ya li ser tercîha qewlê ku wacib e mehrul Ev ya deqekî bigihîne hevdu îbaret tişkî di çêbû. Ve tercîhuhu tercîha ku em tercîha ucretül mislî bikin qewlê ewel ev ya mebniyun ela tercîhî qewlî wucûbî mehril mislî fî telefî sibaqî qeble qebdî. Mêrik bi jinekê ji xwe re nîkah kiriye û li ser dê hevjêra. Dengê min tê te. Û ewa wî deh zêrê ku li serê eqda nîkahê biriye ewan deh zêra mêrik winda kir. Tamam. Pekî ew deh zêre wê bide dîsa deh zêra bîne û ya mehrulmîslê bide. Li gorî qewlê ewel ew ê mehrulmîslê bide. A, gorî qewlê ewel ê mehrulmîslê bide. Mehrulmîslê bide. Ve teqeddeme tercî'uhu fî kitâbihi. Fî bâbihi. Fî bâbihi. He. Di babê, demek ki di babê mehrulmîslê de. Babê mehrê de, bi Kitabül Mehrî de di wê de derbas bû. Wexta ku mêrek mehra mueyen hunda bike, ew ê gavê naçe wî nakire ê mehrulmîslê. Belê. Esabekum Allahu xeyran. Zêde ye carê kêm. Belê. Esabekum Allahu xeyran kesîra. Ez olam.